bugünden tam 5 yıl önce 3 Ağustos Di pêncemîn tevkujiya Şengalê de li Amedê çendîn bername hatin darxistin. Platforma jinên bi darê zorê dîl hatine girtin, ji bo rojê daxuyaniyek çapemeniyê darxist. û tevkujî hat şermezarkirin. Platforma tekoşîna dijî dîlgirtina jinan bang kir ku sê tebaxê weka roja tekoşîna li dijî qirkirina jinan were îlan kirin. Em wekî jin dibêjin ku heta jinek ji destê van çeteyan da bimîne em ne azadin. Em wekî jin dibêjin ku komkujî û qirkirina jinan sucê mirovatî ye. Heta suçdar cezayê xwe nekişînin em ê dev ji gera ji bo edeletê bernedin. Heta ku roja sê tebaxê wekî roja çalatiya nemnetewiya li dijî qirkirina jinan û komkujiyê ney qebûlkirin em ê li qada tekoşîna xwe bidewînin. Bila ney ji bîrkirin ke heta ku hesab ney bixsîn ev qirkirin nû pêk bê. Di daxuyaniyê de hat gotin armanca sereke a qirkirina Şengalê jî dîlgirtina jinan bû. Her wisa hat destnîşankirin ji Ewropa, Kanada, Avustralya, Afrika, Tirkiye û Iraqê jin li vê bangewaziyê xwedî derdkevin. Hat gotin di roja tevkujiyê de jin bi çalakiyek hemdem li dijî wehşet û qirkirina ser jinê rabûne û dengê xwe bilind dikin. Ji aliyê di nêva li navenda çand û kongreyê a Amedê eman platform pêşengeha wêneyan vekir. Pêşengeha wêneyên êziyên ku ji komkujiyê rizgar bûne jî li navenda çanda Amedê wê heftekî vekirî bimîne. Parlamentera Êzidî Feleknas Ucaşî beşdarê van çalakiyan bû. Wê got ev komkujî li ber çavê hemî cîhanê hat kirin û ku komkujî were ji bîrkirin tê wateyê ku dîraka Kurdistanê jî tê ji bîrkirin. Hûn dizanin 5 sal serê komkujî derbas bû li birîna Şengalê hê jî wek roja xwe ye. Ji ber ku êş kedera Şengalê li pêşa çavê hemî cîhanê ev hate pêkanîn ku em vê komkujî ji bîra bikin ew berxwedana ku Şengalê hate kirin ew stratejiyê ku Şengalê hate kirin wê demê em ê dîroka Kurdistanê ji bê bikin ji ber ku civaka êzdiye ne tenê ji ber baweriya xwe tenê hatin perçixandin fermanê hate kirin ji ber ku li erdnîgariya xwe li axa Kurdistanê ji xwedê derketin du car bûn alekî vî milî dîn ve alekî ji milî erdnîgariyê ve dihatin êriş kirin ji ber wê jî ev berxwedan me xwast em îrol vê derê bi bîr bînin hemî cîhanê yek deqak rawestandine hebû me jî wek jinên HDP wek jinên tejayê wek jinên hemî rexistinên jinan vê derê me xwast em jî dengê xwe bigirin dengê jinên Şengalê. Xecican Farqîn, dengê Amerîka, Amed.